Li bajarê Dortmundê li Almanyayê şahiya salvegera sêmîn a şoreşa 19 tîrmehê ji hêla rêxistina PYD ya Ewropayê ve li dar ket. Di destpêkê de daxuyaniyekî neyên parastina gel YPG bo vê helkeftinê hate xwendin û piştre berhemên mûzîkê ji hêla hin kom û hunermendan ve hatine pêşkêşkirin. Ev şahî wek PYD me li dar xist şahiya sêmîn salvegera 19 tîrmehê 19 tîrmehê 2012 de Rojava ji rejîma Behs rizgar bû û kantona yekemîn kantona Kobanê bûye got ev gav avêt û di 19 tîrmehê de ew kanton rizgar bû. Her wiha koma botan a gojî ciwanên Kurdên Sûriyê pêk tê beşdar bû û ji hêla teknîkî ve wê rêveberiya vê şahiyê dikir. Koma botan veş ji bo 19 tîrmehê vê şahiya 19 tîrmehê koma botan pêra bû û pêkar kir û hemî dilê xwe hemî hunermendê gol Almanya dijîn ew hunermend hemî heval dawet kirin ji bo 19 tîrmehê. Rêxistina Rebel a Almanî jî beşdarî vê şahiyê bibû û ev rêxistin beşeke ji MLPD'yê ya got li ser zemînê gelek alîkarî û piştgiriyê bo Kobaniyê dike. Em de hevgirtina ciwanên Rebel de pîrozbahiya şahiya 19 tîrmehê dikin ji ber ku em bi hev re şer û xebatê dikin bo azadî, demokrasî û bo şoreş û mafê jinê. Îro Rojava û Kobanê bûne sembolên berxwedanê ji cîhanê re û azadiya xwe dê nêzik bistî. Hin hunermend ji derveyê Rojavayê Kurdistanê beşdar bûn, dapiştgiriya şoreşa 19 tîrmehê bikin wekû erkeke netewî. Em jî vê derê wek hunermendê Kurd em wê sersala wê pîroz dikin 19 tîrmehê em hêvîdarin eva bibe wesîla aştiyê rojhilatê navîn da jî aştîk bê gelê Kurd bigêje armanca xwe ew sînor tuxu bê dijminê me nava me da danîne wana bêne hildanê gelê Kurd yekîtiya xwe çêk. Salvegera sêmîn a şoreşa 19 tîrmehê û sala Ewropayê li dar ket û hemû hêvînek di salên bê li ser xaka welat vê bîraniyê li dar bixin. Îmaj Kurd Orient News, Dortmund.